Dema we xweş be di bernama deriyê din de careke din em bi hev re ne. Îro pirtûkeke nû di nav destê me de ye. Mêvanê me helbestvanê Kurd Cano Şakir e. Cano Şakir di sala 2013 de pirtûka wî ya helbesta ya bi navê Rojava derket. Îsal jî di dawiya 2014 de em wilo bêjin pirtûka wî ya bi navê Rêwîtiya ber bi avê ve derket. Ev pirtûk li ser yanî çîrok hatiye nivîsandin. Li ser naveroka vê pirtûkê û li ser Cano Şakir jî ji bo kesê ku wî nas nake îro ji nêzîkayî de em ê pirsê xwe bikin. Tu bi xêrê hatî bernameyê. Sax bî xêr be, gelek spas. Berî ku ez pirsê xwe ser pirtûkê bikim ji ber ku di pêşgotinê de jî gelekî te behs yanî behs kirî bê ev çîrok ji ku hatine em ê bên ser naveroka pirtûkê. Wilo ez ê pirsa di derbarê jînanîgariya te de bikim. Tu ji ku derê yî, tu çawa û kengî hat Elmanya? Destpêkê em vegerin gund, em vegerin tu ji ku derê têyî? Wek ku bavê min digot yan diya min di sala 1974an de li gundê Tilxatûnkê bakurî bajarê Tirbespiyê bi 10 kîlometr bi çavê xwe li dinyayê vekirina. Li li gund ez mezin bûm. Dibistan heta bi pola şeşê min li wir xwend. Gund mezin bû ê Tilxatûn çend mal Yani di bîrayiyê min de di salê heştî wan de 100 mal hebû, sed û çend mal hebûn. Yani piştî pêla koçberiyê derket êdî hêdî hêdî sal dûviya din kêm bû. Ew pêla koçberiyê bi xwe re hêdî wek gelek gundên Kurdistanê hêdî hêdî vala bûn. Niha yani li ber valabûnê dema îro de. Ew pêla tu behsa yê dike, tu behsa salê heştêyî dike. 84 5 dest pê kir û heta ane berdewama ew pêla koçberiyê. Hûn ji wî çaxê derketin? Ez heta dawiya 97 ez li gund bûm, ez derketim ez hatim Ewropa. Li gund min çavê xwe vekirin wek gundekî Kurdistanê piraniya xaniyê wê ji ax û xweliyê û darayê û beştaya. Civatê me şevbêrkê me li ber zargotinên yextiyara û pîremêra ê gon meselê ragihandinê nebûn, elektrîk nebû. Gund hemû Kurdên Êzdî bûn yan Gund Misilman û Êzdî tev li Gund na sê çar malê Misilman hebûn, ew bûn mezinê gund bûn jî. Sê çar malê wan bûn. Lê Êzîdiya jî xwe li wan girt. Dema ku ew jî vegerê gund berê filetê de bûn. Dema ku fermana filah dirabê serdema ku Qudûrbek desthilatdarê herêmê bû. Di bin desthilatdariya Qudûrbek de bû. Dema ku fermana filah 1914 da. Fermana dawî ku rabê wê çaxê fileh ji wir neçar mînin ji Tilxatûnkê diçin. Ev ê ku gund niha li ser navê wan ê ku mezinê gund mala Hecî Şêxê, mala Birhê. Hecî Şêxê û Birhê birayê hev bûn. Hatin li gund bi cî bûn û li gund man û piştî demek ne dirêj milkê gund jî wek bê bû milkiyeta wan yan bû malê wan. 2014 heta di şoreşa Haco dest pê kir li Bakurê Kurdistanê yani serhildana Bakur em bi nav bikin li herêma Torê li devera Hevêrkan gelek eşîrên Êzîdiya jî xwe li dora Haco topî ser hev kirin û li hemberî dewletê û çûn hepsa Midyadê dagirkir kirin û gelek girtiyên Kurd wê çaxê rizgar kirin. Wê çaxê hêdî ji Yezîdî jî gelek eşîrê bi Hacov girêdayî sala 1923 24 de neçar man ji Bakur hatin Rojava û li Tirbespiyê Haco Axa bi cî bû û li wa gundê got Tirbespiyan bêjin herêma Cerihê pêşeş gund in. Tilxatûngek ji wan gund de jî got hejmarek ji wan eşîrê Êzîdiya li gund bi cî bûn. Ji wê çaxê de li gund man û ew gundê Cerihê bi navê Êzîdiyan e gundê Êzîdiyan e. Û Mam Tehlo jî nav wan de bû. Bêguman Mam Tehlo yek ji stûna wê wê deverê ye, yek ji stûna zargotina Kurdî ez karim bi nav bikim. Belkî min di wê pêşgotina xwe de min heqê wî camêrî nedabiyê de yanî Mam Tehlo ew gorbehişt. Ew hêja ku wek ragihandinkê bû bi rastî. Yanî ev ew ê wî heta niha jî gelek ew hene ez hewl didim û ez bi hêvî me ku di rojê pêş de ne ez jî kesê ku Mam Tehlo nas kê wan destanê wî, wan serpêhatiyê wî, wan çîrokê wî efsanewî bike berhem û belkî yanî keda wî tiştekî gelekî biçûçik bê min di van vê berhema xwe de. Beşê yekem ji pirtûkê hemû çîrokê ê çîrokê Çîrokê gelerî ê ji devê hêja û rehmetî Mam Tehlo. Hatine gotin û bê goman ez dixwazim spasiya xwe pêşkêşî kekê Mehmûd bikim. Ji ber ku tiştê ku min ji bîr kiribûn Mehmûd lawê ke Mam Tehloya ji min carek digotin ta ku ez karibim bi serbestî bêtir binivîsim. Spasiya xwe pêşkêşî kekê Mehmûd dikim. Belê, ji 95 de tu hatiye Elmanya li wê. Piştî te ji xwe têkiliya te bi muzîkê re, bi strangotinê re jî hebû û bi helbestê re jî û niha çîrok. Mesela ev pircureyebûna ku tu yanî hem helbest hem stran hem jî niha berhevkirina çîrokê gelêrî, nivîsandina çîrokên wiha ev Hinekî yanî mirov çi navî lê bike? Tu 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 li tiştekî digere, li xwe digere yan jî tê her wiha berdewam bike? Ev pirsa te gelek cara ez xwe ji xwe pirsim. Dema di 87 de bêjim yanî ya di 86 87 em wilo hinkî 13 14 salî bûn me rêxistin li dora xwe yan rêxistina PKK'ê ez bi nav kim. Hinekî me xwe di nav meselê rêxistbûnê de me dît. Dema ku di nav grûpkê de bê, di nav grûpik tiyatro de tu çêkê, gereke tu muzîkê çêkê. Yanî meselê rêxistinê gereke tu tiyatro çêkê, gerek tu muzîkê bilîzê, gerek tu govendê bilîzê, gerek tu helbestan bêjê, gerek tu şevan amade bikê. Ez hatim Ewropa jî ev tişt bi min re bû. Yanî di nav rêxistinê de em hîn bûn ku em hêdî hemî tiştî bikin. Bêguman ez xwazim balê bikişînim ser gotina nivîskar yan jî helbestvanê ê Filistînî Mehmûd Derwîş dibêje gelekî zehmet e ku mirov Filistînî bê. Belkî mijara me ne ew bê jî bes hinekî bi hev girêda ye. Dibê gotin erebî belkî piştî di wergerê re ez zêde serrast nekim. Dibêje dema ku tu Filistînî bê gerek tu du kesayet di nava yek kesayete te bê. Tu helbestvan bê, tu siyasetmedar bê. Du kesayete di nava yek kesayetê de biafirînê wê çaxê tê karibê bedewbûn û xweşikbûnê bidê civaka xwe û miletê xwe. Di nav civaka miletê Kurd de, di nava yek kesayetê de deh kesayet tên avakirin. Wek îro şervanê me îgo Rojava êgo li çiyayên azad şer dikin. Yanî tu dibînî xwarinê çêkê û karê edebîkê, şanogeriyêkê, strana bêjê, Yanî rewşa Kurda ev e. Yanî êdî tu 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 helbesta binivîsê yan tu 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 strana bêjê yan tu tu çîroka binivîsê ev bi rewşê ev girêdaye. Yanî ev jî û ji derveyî rewşa me bêtir meselê rêxistinê û dema rêxistin tê û û tu xwe bi xwe bi xwe tu xwe organîze bikê û ji der kêm derfeta jî. Lê tu planê te tune ku tu li ser tiştekî mesele di wê de berdewam bik û tiştê din deyne aliyekî. Tiştekî bi vî rengî wilo hey di bala te de. Ê me ez ez çi çi karî bikim çîrok jî nivîsî ez ê dîst helbestê bibim. Yanî ana ez çîrok min nivîsî di ber ez helbestê nivîsim. Ez min got jî ez dîst bêjim projek min î romanê heye nizam wê kengî derkeve. Ez romanê jî binivîsim sibî çap bikim bê berhem jî helbestê zêd berdewam. Ji ber ku heger çîrok bê yan roman bê helbestê nebê tu wata wê tune. Yanî. Dikar bêje mijûlbûna te yan jî navenda wê helbest e lê di ber re jî ev yanî cureyê din yê edebiyatê yê wêjeyê tu. Yanî êm ez bêjim eger ez çîrokê binivîsim helbestê nebe wê nebe çîrok. Romanê ez binivîsim ya ez çap bikim ya ez berhemkî çêkim helbestê nebe wê nebe yanî helbest wek xemlikê ye ji wêjeyê re ji edebiyatê re ji nivîsandinê re. Lewra helbest pêwist e mesela helbest ji min min di 88 de helbesta yekemîn nivîsî. Erê bi tîpê erebî min nivîsî wê çaxê ji kêmderfetî û meseleyên têkiliya min di 88 de helbesta ez kurd im ez kurd im min nivîsî. Di pey re sal jî derbas bûn bes ew rih, ew giyan, ew vîn, ew hezkirin, ew ew hemû bi mir ma û heta yanî hat dema ku ez ew bikim. Gelek ji va helbestê min yan çîrokên belkî ên demê bihurî min ser hev top kirin û kirin berhem. Min ê destpêkê pirsa dabeşkirina vê pirtûkê di navbera sê beşan de kiriba. Yanî sedemên vê yekê çi bûn? Yanî beşê çîrokê gelêrî, beşên çîrokê ku te bi xwe nivîsandin, tu re beşên beşê vegotinê. Yanî dabeşkirina pirtûkê di navbera sê cureyan de ji bo çi bû? Çima te her yek li halê xwe Çap nekin. Me beşê çîrokê gelêrî em bêjin beşek bû, ê çîrokê te nivîsandine. Wiha jî vegotin yanî her yek dikarîbû bi awayekî cuda jî bihata çapkirin. Yanî armanca me û daxwaza min 2008 ku ev pirtûka çîroka bê çapkirin. Ez wek. 2008? 2008. 2008 her tiştê min hazir bû ji bo çîrokê belavkirinê. Wê çaxê tenê min dixwest çîrokê gelerî û çend heb çîrokên wilo fantazî ku min nivîsîbûn. Wilo rewşek bi ser min dihat, min got hîn zû ez ji min wir nivîsandinê ez li xwe min kur hatim. Rewşek yanî wilo taybet bi ser min dihat. Paşî ya xwe helbestê min çêkir di ber re jî karê di min kir. Min dît yanî hejmarek baş çîrok li cem me heye. Pê re pê re bûyera Şingal çêbû. Ji çîrokê bêtir mesela vegotinê ew jî pêşniyara mamoste Fêrgîn Melek Aykoç bûye ku redakta kitêbê kirî spasî xwe jî pêşkêşî mamoste Fêrgîn Melek Aykoç dikim û mamoste Mewlûd Aykoç, mamoste Xunav Altûn bi rastî keda wan jî di pirtûkê de ye. Ev wek pêşniyara mamoste Fêrgîn bû ku beşên yanî ji çîrokê bêtir vegotin bin. Ez werim ser pirsa te yanî beşê Dawî ê vegotinê yan berî beşê vegotinê beşê çîrokên ku jiyana Silêman mirovekî li Ewropa ye û yanî rewşeke bi ser tê bêkarî û rewşa wî. Em ê bên ser beş bi beş lê min dixwest destpêkê çima hilbijartina hersî beşa û li dabeşkirina wê û çima ne bi awayekî cuda hatin çapkirin. Tenê pirsa min di vê derbarê de bû. Belkî nizanim gelek nivîskar hene dibê berhem dema ku rûpelê wê yan hejmara rûpela kêm bê hinekî di wê qelsiya pê yanî nivîsa Yan jî nakev çav mero dikeve. Nakeve na wek kurtî mirov karê wilo bêje yan nakeve darî çav. Ya di jî ev qetilama Şingalê hat. Çend vegotin yan çîrok heger mirov karibê bi nav heger navê wan çîrok bin yan wek mamoste Fêrgîn gotî vegotin. Bi rastî ev pêşniyara wî bû ji min re got ji çîrokê bêtir mirov karê bêje vegotin. Piştî got di destpêk sisiyê meha tebaxê de yan sisiyê meha heşta 2014 fermana li ser gelên Êzîdî li devera Şingalê ku pêk hat. Min hingî wilo ew sê çar heb çîrok min nivîsîn, min got yanî ez çima gelo ez wek diyarî jî ji bo gelê Şingalê û bêguman gelê pê ve girêdayî gelê Kobanê û berxwedana wan yanî wilo wek hêz ji min re çêbû, wek ew ji min re çêbû. Mesela dabeşkirina hersêka çapxanê yan weşanên ar wan kir sê beş. Di pêşgotina xwe de te behsa du kesê ku yanî sereke kiriye ku rola wan di vê meseleyê de hebû, di mesela taybetî di çanda wêjeya devkî. Yek jê yek jê bavê te Xelîlê Êzîdî we ku jê re digotin ku te gotibû te nivîsandî Mihemed Şêxo re jî li tembûrê dixist û yê di dua Mam Tehlo. Lê di vir de te gotî gerek ev ji wêjeya kurdî re yanî ji çanda kurdî bibin mal. Ez jî dipirsim yanî çawa dikarin bibin mal? Bêguman 100% jî wê bibin û divê bibin mal. Ez vêya vekirî bêjim. Yanî dema ku tu vegerî li ser çanda zargotinê yan ya devkî wek ku te bi nav kirî, Berê ragihandin û têkilî û meselê ku anev derfetê ku wilo bi zehvî heyîn li cem me tune bûn. Yanî te dît dîwankê de camêrek dirûnişt û ji xwe behsa 200 300 hezar sal dikir ya 200 300 salî dikir yan 500 sal berê dikir. Yan berê yek dihat biçûwa dîwana civata muxtar ya axa yan mezinê gund bigota ka çi li cem te heya. Te çi ji welatê dûr bihîstiya? Wê bigotina civatê tevî lê guhdarî bû. Wek ragihandin kê bû. Yanî ev meselê ew nebûn. Bêguman dema ku kesayetekî wek Mam Tehlo çîrokna yan serpêhatîna dibêjê serdema ku berê ku me nebihîstibûn em ji devê wan bibihîzin û em li ber wê mezin bibin, eva ji me re bê mal, ji me re bê xizmet. Çawa di dibistanê de em hînî elfaba dibûn, em hînî Tişta dibûn, gotina dibûn, kesayetê wek Mam Tehlo jî em hînî çandina dikirin. Ew çanda ku ku îro niha mesela ew tiştê wî bûne berhem. Bi rastî jî yanî ez karim kurtî vê bêjim yanî bi rastî jî ew kesê mîna Mam Tehlo gotinê wan, çîrokê wan, serpêhatiyê wan divê û divê bibin mal ji wêjeya kurdî re. Ji bilî ku te ev çîrok berhev kirine û nivîsandine, Ji bo van kesan ez bêjim bi taybetî ji bo Mam Tehlo. Ti çîrokê wî din hatine nivîsandin, hatine berhevkirin? Min nebihîstiya. Ji hêla kurê wî ve yan ji hêla kesin din ve? Min nebihîstiya kesî nivîsiya. Dibe got pey min re ya dibe got berî min jî kesna hewl dabê û hîn çap nekiribin. Lê min bi berê jî min bi deh sal berê min gotibû, min ji Mehmûd re gotibû, ji kurê re min gotibû, min gotibû van Hîn li dinyayê ya, ez xwazim ew yî binivîsim, hîn neçûbû ser dilovaniya xwe. Min helbestik jî li ser nivîsîbû di ewa xwe de. Bi rastî yanî pêwist e kesê wilo mirovan bêpar nehêlê, di helbestê bê, bi çîrokê bê. Yanî bi rastî ez karim vê bêjim, kesayeta ku Mam Tehlo gerek jiyana wan bibe romanek yanî yanî jiyana wan bê nivîsandin. Belê. Yanî stûn in, eva stûn in ji civaka xwe re û çira û ronî ne didin pêşiya milet. Belê, di hinek çîrokê wî de mesela wek çîroka ewil a Mîrê Bota û Silo. Li vê derê mirov dikare bêje wek derbeyekê birayê Mîrê Botan lê çêdike, înqîlabê lê çêdike û wî dide alî. Tenê şêwirmendê wî Silo pê re dimîne û dawî jî bi hevdu re derdikevin ji bo ku yanî gazinê xwe bigihînin sultan û û dû re yanî bi ser dikevin merov dikare bêje. Dema me ev çîrok xwend wilo hinekî bala min çû ser aliyê dîrokî ji meselê re. Gelo di vê derbarê de yanî heta çi radeyê ev çîrokê ku di vir de hatine bicîhkirin têkiliya wê bi dîroka rasteqîne heye? Lêkolînek di vê derbarê de mesele te bala te kişand ku tu bike eleqa wê bi dîrokê re heye tune ye ya tenê çîrok wilo xeyala xelkê a kesa Ew afirandibû. Di vê derbarê de wilo çi agahî li cem te hene? Na, bêtir ji agahiyê ez dixwazim vê wilo zelal bikim hinkî. Wek ku te destnîşan kirî çîroka Mîrê Bota û Silo yanî ne xeyal, çîrok bûyerek e, çê bûye û yanî çiqasî wan bi zargotin yan bi gotina xwe çiqasî xemilandiye, çiqasî deng daye ew fantaziya wan e. Lê çîroka Mîrê Bota û Silo bi rastî çêbûye. Girêdana wê bi dîrokê ve min yanî pêwistiya ku min pê dît, min dît yanî rewşa me Kurda bi rastî jî yanî meseleyê xiyanetê, meseleyê bêbextiyê, meseleyê bêtifaqiyê, meseleyê nehevgirtinê di vê çîrokê de hene. Yanî çawa bira yanî Mam Tehlo berî behsa 200 300 salî kê em îro belkî em em rastî va çîroka tên. Yanî ew serpêhatiyê beriya 200 300 salî îro miletê Kurd rastî wê rû bi rû ye. Îro yanî belkî ez naxwazim yanî tiştî wilo bêhêvîbûn bêjim, miletê me hêdî hêdî ber bi yekîtiyê çê, ber bi tifaqê çê ye, daxwaz û hêviyê me teva ye. Lê di vê çîrokê de wilo me ev jê derxist. Yanî hinekî yek ji. Xiyaneta bira bira re, bêbextiya bira li bira. Sedî sed yanî ev tiştê ku em jê yanî. Bi nakokiyê di navbera Kurda de belkî. Ev in yanî me bira û bira. Girê de. Ev e yanî min xwest vê ronî bikim. Belkî yanî ne bi şikilkî dîrekt e jî lê ma me ew jê derxist. Meselê bi dîrokê û roja îroyîn de bi rastî yanî em belkî em rastî tiştê wilo tên. Lê heta çi radeyê bi dîroka Kurda ya kem ve girêdayî ev mirov nizane ka heta çi Belê pêv girêdaye dema ku Kurd heta îro nebûne dewlet yanî yek ji ewê wê ava yanî mesela ne Yanî bûyerekî vî rengî gelo bûye nebûye 100% bûye 100% bûye. Ê tu çi yanî çi Çi dihêli ku ev gotina te piştrast bike ku tu bêj 100% çêbûye. Yanî mesele çîrokê Mîrê Botan bi sedan hene. Mumkin e ku ji wî 90% ji wan çîrokan xeyala insana, xeyala xelkê ava kiribin ew bûyer. Ne ku bi rastî jî di dîrokê de tiştekî wiha hebe. Mîrê Bota. Yanî li beramberiya van bûyerê ku di vir de bi cî bûne di dîrokê de mebesta min jê ti Lêkolîn çêkir ti geriya tiştik yan jî te da ber hev du? Lêkolîn min çê nekir bes ez pê bawer im dema di çanda zargotinê de dema ku kesayetek wek Mam Tehlo vê ew ê bêje û bêjê yanî emrî 100 sal bû û bêje yekî ji min gotiye emrî 100 sal û kalkî wî jî 100 sal demekî rast e bûya. Min dîtiye gelek însan ev yanî ev çîrok gotiye belkî bêtir wek Mam Tehlo xeml û Xweşikbûn nedabinê de yan bêtir heq nedabinê wek Mam Tehlo, lê gelka gotiye ev çîroka Mîrê Bota yan ne çîrokek veşartiye ku birê wî înqîlab lê rakiriye û bi şêwirmendê wî Silo re çûne qesta Siltan li bajarê Stenbolê kirine û qewet û cebilxane û nizam çi anîne ji bo wî got desthilatdariyê carek ji birê xwe bistînê. Yanî ev bi rastî bûye. Min belkî wek min wek nivîskarê vê çîrokê min min tiştin tê guhertibin yanî li gorî zagonên nivîsandinê yanî yan jî ew qanûnên Yan jî ziman. Ew rêzimana wê mesela belkî me min guhertibê lê ew naveroka yê 100% wek ku Mam Tehlo gotiye hinekî min jî xeml û rewş belkî min dabiyê de. Belê. Her du çîrokê din a Hesna Hecî Bekir û keça Mîrê Bota yanî her du bi dû hevdû di min xwendin lo tiştekî tê di bala min kişand. Mesele Hesna Hecî Bekir li vê derê. Hesna ji xwe keçikeke bavê li cem çîrok dirêj lê ez ê a ku bala min kişand ez ê bêjim. Mele meleyekî misilmanî bêbext e, derewa dixwaze tiştekî bi ji keçikê dixwaze keçik nav dûr bêbextiya dixe hestê wê de wilo û çîroka û dibi sebeb ku bavê wê yanî her du birayê teklîf bike wê bikuj dûr wê nakuje û çîroka yê dûra keşif dibe lê a keçika mîrê bota Berevajî wê ew keçik dibe êzîdî û pir ji êzdayetiyê hez dike û her du koçek û û ew zarokê bi xwe tînin yanî mucîza çê dikin hetanî ku wê bi xwe dibin û destpêkê ez dixwazim tu hinekî ji me re bêjî koçek çi ne yanî ji bo kesê ku nizanibe li cem êzîdiya. Bersiva vê pirsê bi dûr zê pirsa xwe bikim. Pirsa te, bersiva pirsa te. Koçek li nav civaka êzdiya de bêtir meselê xwedawend av girêdayî ne. Yan yanî ez çawa bêjim yanî wek mînak mast heger tu heyvan nekê nav mast name nabê mast. Heger tu heyvan nekê nav şîr û nabê mast. Zilamê koçek pist tiliya xwe bikê devê xwe bikê nav şîr bê mast. Zilam kî nexweş bê, herê textora, herê hekîma rehet nebê, zilamê koçek destê xwe ser wî bê rehet dibê. Ê dermanê hemû derda li cem wan e. A, ev wek bahwerî, ev bêguman berê tiştê ku me yanî ji kevneşopên me û rûspiyên me yê wek Mam Tehlo û yên di û rêberên olî me bihîstiya yan me hajmar hatî gotin dibê çûna cew genim kirine nav hev. Dibê koçeka bi qudreta îlahî yan bi xwedawenda û bi dua û bi awa hiştine ku genim û ce bi dîwara hilkişin wek mîroa morîka mîroa hilkişin. Koçek ev in yanî bêtir meselê wilo wek mucîze wek te gotî tişta wilo ew bikin yan ne ji derveyî meselê sihr ma sihrê wan na bêtir bi meselê olî ve girêdayî na û her kes behweriya xwe bi wan tîne koçek ji xwe nazewcin. Ji dinyayê qut in. Heger jin bê yan mêr bê. Û di nav êzdiya de heta niha hene kesê ku tu navê wan dike ev koçek in. Ev heta heta demkê. Wek rahibê ku li cem filahan ne. 100%. Eyn wek rahibê filahan e. Heta niha jî hene. Ew bavê koçek heye li ber geliyê Lalişê. Wezîfa wî ew jî li wir xizmetê dike. Her yek ku ew bavê koçek dimirê her yekî koçek li wir dimîne. Yanî koçek hene bes yê berê mesela berê ya berê tu bêjî dibê gelekî wilo bêtir ewa wan hebû yan yanî delîlê wan hebûn ku mirov bahweriya xwe pê anîn. Ji ber wilo jî ev mesela keça Mîrê Bota bi rastî çêbûye. Ez dixwazim wilo bi kurtayî bêjim çîrokek rastî çêbûye yanî Ez naxwazim bikevim nav datayê wê, heta niha jî gora wê li geliyê Lalişê ye û navê wê Dayikevanî ya. Her mirovê Êzidî ku diçe li gora wê ziyaretî dibe. Ew jî wek bûyera wek Mem û Zîn û çîroka gelêrî wilo naskirî ye. Naskirî ya. Yanî Dayikevanî çîroka wê Dayikevanî keça Mîrê Bota ya. Şeş heft saliya xwe de dibîne ku rihê wê, giyanê wê, bîr û bahwerî her tiştê Êzîdî ya. Yanî tişkî ji aliyê Xweda ve tî, kevê rihê wê, kevê xwîna wê. Lewma dibêje bavê xwe ez Êzîdî me. Yanî min min çîrokê ji hewl daye min gotiye ne ku ino mesela Êzdatî yan ola Êzdatî ya bixwazin olkê kêm bikin ya zeîf bikin ya na. Yan keçikek Êzîdî hicekî misilman bike na. Ew çûye ku ji bo wî xizmetê bike. Di ber vê olê de ne ji bo kêfa xwe bi yekî re bizewce yan ji bo kêfa xwe yê jiyanê yan ji bo menfîetnê xwe ji bo tiştên xwe na. Ew çûye li wir xizmet kiriye heta emir jî gelek kiriye zêdeyî sed salî emir kiriye li wir û bûye wek rahib bûye wek dayê yanî dayêkevanî ew jî wek koçekan e xizmetê dikin heta koça dawî dikin. Mesela li vê derê dema mero Hesna Hecî Bekir bîne bîra xwe û keça Mîrê Botan bîre bîra xwe, ev dayê kevanî. Tu bala xwe bidê mesele li wê derê melayekî misilmana gelekî bêbext heye, gelekî yanî xerab heye. Li vê derê koçek yekî êzdî pir paqij heye, du hebin û zarokê mucîza çêdikin heye. Dayê kebanî bi war re bi vî awayê hanê diçe. Eva hanê bi kuştinê wilo ne. Yanî heger em wilo bi çavekî lê binerin mirov dibê qey ku ev. wêje, ev çîrok bûyî wek wesîleyekê bi zanebûn ji bo mesele pîskirina, reşkirina ev em bêjin meleyekî misilman û pesindana koçekê êzîdiya û bi vî rengî di du çîrokê bi dû hev diyanî. Binerim bê ev çawa ye, ev çawa ye. Ji xwe belkî belkî tiştekî wiha neketib bala te dema ku te nîvisandîbe lê ji xwendevanekî re tê xuyanîkirin ku yanî bi vî awayî her du çîrok bi dû hevdû dihatine bicîhkirin. Pirsa min jî ev yanî mesele dema ku tu ji nivîskarekî re dixwîni, em bêjin misilman, em wilo bi nav bikin, ku bi awayekî wilo reşkirina pîrekî êzîdiyan ya jî koçekekî êzîdiyan hebe û di adit jî pesindana melayekî misilman hebe wilo wê helwesta te li hember wî nivîskarî û wan her du çîrokan çawa be? Niha ê min heger min zanîbû te vê pirsê bikê min ê yek bikiştira da û yek min ne min ne bizanebûn ev Hesna Hecî Bekir û keça keça Mîrê Botan na dibe ku li dûv hev bin lê Yanî ferq tune dibe ku li dawî ba jî dîsa tiştek nayê guhertin na meselê. Lê mesela girêdanê wan tu nikarî bi hev girêdê ji xwe ev jî her yek mijarê wê başqe ne û naveroka wan jî başqe ya. Mesela melayên sextekar bêguman di nava civaka êzidiya jî yanî rêberê olîn hene sextekariyê dikin. Erê lê di kitêba te de tune ne. Ê belkî ez rastî wan wê wilo nehatime. Dibe ku ez sibî ser kesên sextekar ku di nava êzdiya jî de hene ez ez binivîsînim. Lê ev ki Hesna Hecî Bekir ev jî yek ji wa destanê Mam Tehlo ye bi rastî min nivîsiye. Dixwazim vê bêjim Mam Tehlo di gelek çîrokê xwe de nav li li kesayetê di nav çîrokê xwe de nedikir. Digot, Nizanim, min gelek caran jê pirsî. Digot, Mesela hakimek hebû, keça muxtarkî hebû. Ev Hesna min navê danî Hesna Hecî Bekir. Ha, di wek got te ji devî girtibû bênav bûn. Bênav bûn. Lê wek çîrok gerek nav hebe. Yanî rola wê di çîrokê de girîng e. Lê min nav jêr danîn. Pêwist bû min nav jêr danîn. Bê nav çê nabê. Çîroka yanî bêtir yanî meselê ew ê melayê sextekar ku bavê behoriya xwe pê aniya û keçik jî sextekariya wî li dawiyê de derêxê. Yanî min ne ola îslamê yan oldarên îslamê yan tevahiya mela ku ez wan sextekar bikim nav nebûye mebestê min nivîsiya. Yanî tişkî wan bêguman 100% nina. Em nikarin hêdî xwe ji xwe ji bin şiwê misilmanî hêdî azad bikin. Na çima yanî ew dem derbas bûyî û qediyayî çûyî yanî. Çiqa derbas jî bê hurmeta me ji her olê re heye û bi taybetî ola misilmaniyê me di nav de jiyane û têkiliyê me bi wan re ne û heta wek roja îro jî. Em nikarin nû vêce dijmina ji xwe re çêkin. Belê ev yanî ji xwe yanî ji hêla teorîk de Ez tiştekî ser vê meseleyê nabêjim lê pirsa min girêdayî Pirsa te ciyê xwe de ye bes. Çîrokê bû. Çîrokê din mesele ê hinek aliyê wan ê civakî hene wek mesela kurê ne ji bavê xwe. Mesela di wê derê de çi tecrûbe dikare keşf bike bê ka sê bira hene yek ji wan ne Yek ji wan ne ji bavê xwe yê yanî bê çawa di riya tecrûbekirinê re. Min ê bipirse yanî bi cihkirina van çîrokê hanê ê li ser zimanê Mam Tehlo. Yanî hilbijartina te bû gote ev çîrok bi cih kirin yan jî çîrokê gote bihîstibûn hemû ev bûn. Û heger te hilbijartibin pîvanê te çi bûn? Niha ê min tiştê bêguman li ber destê min Tiştê ku min ezber kirî, tiştê ku min karî ku ez binivîsim, belkî ev ne 20% in ê Mam Tehlo ku min nivîsîn. Bêguman hê gelek hene. Ya din çîrokê Mam Tehlo heger tu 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 bi warê romannivîsê tu binivîsî her çîrok wî dibe romanek. Lê min bi warê çîroknivîsê nivîsiya. Her çîrokek Mam Tehlo romanik a. Romanek bi serê xwe ya. Ji ber dema ku wî çîrok digot di sê saeta çar saeta dewam dikir. Yek çîrok. Yanî bi çîrokê re, bi gotinê re dema ku hêrs dibû xwe bi hêrs dikir. Dema ku dibeşişî di çîrokê de xwe dibeşişand. Yanî bi çîroka xwe re ew rola dilîstin. Yanî wî di zargotina çîrokê de. Her tiştê di ewa wî xwe ya bû, çavê wî xwe ya bû, devê wî xwe ya bû. Belê. Çar saete xeber bide xwe ne bi vî alî pal da ne bi vî alî pal da. Nexwe rolek baş te lîstiyê di mesela bicihkirina hin çîroka de bi kurtkirin û dirêjkirina wan de 100%. Ne wek ku gotî te hatiyê Heger min wek wî binivîsiya, yanî wek wî ku wilo wî bedewbûn dayê de, wî ew dayê lê min bi warê çîroknivîs nivîsiya, min carkê min jêr got, min got ez xwazim va çîrokê te binivîsim, min dixeyidî. Got ne çîrok in. Got ev serpêhatî ne. Wextê got te gotiye çîrok gelkî hêrs dibû. Min jê re got amo ev çîrok û mesele tiştê wilo nivîsandin. Got tu çilo binivîsê binivîse bes navê wan nek çîrok. Yanî heger niha sax bû û bigote min navê çîroka lê kiriye lewra min di pêşgotina jî min gotiye destan û serpêhatiyên Mam Tehlo. Ji bo wî got ew di gora xwe de jî rehet bê. Belê. A. Gelek ewê wî hene bi hêvî ne ku di demê pêş de em karibin wan jî ezber bikin yan em bi dest dixin em wan jî binivîsin. Hewldanek min bi wî rengî jî heye. Di çîroka Bazîd û Qederê de jî yanî Bazîd li vê derê dibe wê yanî ew lawik destî bê kuştin. Belê. Û tev got ti rê naçe. Ser avê. Yanî e yanî rastî hevdû nayên jî lê bi awayekî dîsa jî bi rastî jî ew Qedera hanê tê û wî lawkî Ew bêtir meselê qederê ne. Ev ne nerînek neyênî ye wilo hingî negatîf li jiyanê gelo? Ez dixwazim mînakê bidim. Ji xwe li gundê me dema ku şîn diçêt bûn, yanî ciwan diçûn yan bûyerek wilo gelkî xemgîn rû dida, Mam Tehlo di dîwanê dirûnişt, di nav wê malbatê dirûnişt, dixwest wê xemgîniyê wilo hinkî li ser wan kêm bike, barê wan sivik bike, ev serpêhatî digotin. Dema ciwanek mesela ji malbatkê biçû wê bigot ez ê ji wir behsa qederê bikim. Wê behsa vê qederê bigota. Ji bo bêhna wan fireh bike. Ji bo bêhna wan fireh bê di dawiya çîroka xwe de wê bigota bêhna xwe bidinê de qeder çawa ye û wê wilo sebr û aramî bixiste ber dilê dayika wî kesî yan bavê wî kesî yan birayê malbatê giştî ta ku bêtir xwe pê vehesanina. Lewra ev bazît û qeder hinkî bi ser van mesela Mam Tehlo tim di civata de got, di şîna de got ta ku ew malbat Ew xwediyê wî kesên ku mirî êşa xwe ji bîr bikin, bêtir wan bêtir aram bikin. Bêtir bi meselê qederê bigirê. Yanî heger tu li kur bê, qedera te hat, tu nikarî ji ber qederê baz dê. Bi meselê qederê wilo girêdaya. Belê. Pirsê min î derbarê çîrokê gelêrî de ev bûn, di çîrokê ê Te nav lê kirî beşê dua çîrokên razayî. Bêkarê razayî bes ew şaşîtiya weşanê çêbû. Bêkarê razayî û çîrokên wî nevêje wan danî razi bi çîrokên razayî. Ha yanî şaştiya çapê ye. Ya çapê ye 100%. Min ji wan got jî. Min ê pirsa wê kiriba çima çîrokên razayî lê vayê te bersiv da ji xwe. Navê çîroka yekê bêkarê razayî ye. Bêkarê razayî ew destpêka wê ye ji xwe çawa yanî jiyana mirovkî normal li Ewropa. Bêkar dimîne, rewşa wî aborî nexweş dibe, navbera wî jinayî xerab dibe, yanî hinkî psîkolojiyayî xerab be, şerm kê derkeve, yanî rastî gelek tişta tê çê derkeve û rastî gelek tişta tê xwe li gelek kara qelibîne ku jê jî ne fehm kê ne tiştek û heta ku rastî şifêrtiya teksî. Şifêrtiya teksî ya. Pirsek ji te kir, te ti carî şifêrtiya teksiyê kiriye li Almanya? Te kiriye? Sê meha. Ji ber li vir. Ê şifê ê azad jî ku rapê min e, ez li cem wî min kar kiriya. Ha ha. Ne li cem xerîb e. Xwediyê şirketa a Taksiya Azad. Taksiya a ku dide karkirinê. Lê li vê derê kesê sereke ê van çîroka hemûyan Silêman e. Yanî ev jî bêtir yanî çima nebû roman çima wilo bûn neh deh çîrok? Wela yanî gelek çîrok hene. Niha çîrokê Silêman bi behwer bike belkî 20 heb çîrok hene li alîkî din e. Yanî diviyabû wan jî bikin vir. Bes min nedixwest. Yan min ne munasib dît. Yanî çima hilbijartina kesekî ku kesê sereke be di hemû çîrokan de? Ji ber ku jiyana wî ya û hêdî her roj yanî her car rastî kes natê tiştî wilo taybet jiyana wî re derbas dibin û bên bên çîrok pê re yanî pê re mînin mesela gav yanî rastî tişt natê û Jiyana wî ya. Yanî herro di dawiyê de bê ji fêrê taksiya û herro rastî tişkî tê. Ji ber dema mero dixwînim mero dibê qey wek rojenivîsê ê Silêman in. Her rojê çi bi serî ha çi pêr qewimî. Yan jî dema mero dibîni gelek çîrokê ser hevdu hemû ê kesekî in û ser jiyana wî rojane ne, bêtir roman tê bîra mero. Lê li vê derê ne rojenivîs in ne roman in, bêtir te çîrok Lewra ew jî bû beşek jiyana. Silêman li Ewropa, paşî ku bê ji fêrê teksiyê. Piştî ku bê şifêrê teksiyê kêfa ji karê wir tê, dîsa ed wir de jî rastî gelek tişta tê, rastî zehmetiya tê, rastî wa tiştê ku tê ku be ku naxwaze yan jê dûr e, rastî tişna tê ku matmayî dimînê, rastî tişna tê ku qet wî nedîtiye li Ewropayê jî lê jiyan nekiriye li Ewropa. Wisa bi vî rengî. Yanî bi rastî jî karakterê Silêman gelekî belav yanî li Ewropa ew kurdê ku bê kar û kar nabîne û li malê yanî pitpita jina wî bi ser di çima kar nake û dûr jî li zorê li kar digere û gelek mala gelek cara ji malê direve ji ber vê pitpitê û bi vî rengî yanî ji ber vê jî min ew pirsa hanê kir ji ber gelek Detayên biçûçik hene, hûrgiliyên biçûçik hene ku girêdayî jiyana şofêrê teksiyekê ne ê rojane ku li Ewropa derbas dike û yekî Kurd be. Lê hilbijartina wan kesên din ku bêtir mesela Azad jêr telefon vedikir digot her jinek Kurd li filan deverê heye her werîn. Yanî ev sedemên vê yekê bêtir çi bûn? Yanî te dixwest yanî hetanî li vê derê jî Hetanî wek şofêrê teksiyê dîsa bi civaka kurd ve mijûl bû yan jî sedemin din bi dû wê de hene yan jî sedem kurdbûna azad bi xwe bû ku bû sebeb ku kesê din jî di romanê de jî di van çîroka de jî bi xwe kurd bin. Li Ewropa yan Almanya bi taybetî yanî heger kesayetek wek Silêman herê li cem yekî Elman teksiyê wî heyîn, teksiyê wî ê kirê, Wî cem xwe naxebitînin. Lê rastî yekî wek Azad tê, Azad wî tê xebitandin. Lewra miştiriyên wî yan kesê ku pêr siwar dibin jî gelek jî kurd jî hene. Diviyabû Azad wî jî mesela wek firset ji xwe re bibîne, mesela cem xwe bi kar bîne, miştiriyên min kurd jî hene, ez karim bişînim cem kurda jî. Silêman belkî gelek nakokiyê wî jî hene. Li ser teksî, belkî gelkî ji karê teksî fam nake, lê Azad ew mesela kurdbûnê, ew mesela min gotiya xortekî dilsaf e û fedakar e û û dilê wî bi Silêman şewitî wî li cem xwe bi kar bike. Silêman jî rewşa xwe berê jêr gotiya û wî jî ew yanî wek arîkariyê pêr kiriye wî li cem xwe bixebitînê. Ji ber wilo rastî mesela însanê kurd jî tê yanî gelek însanê kurd jî hene yanî îhtiyacî pêdiviya wan bi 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 teksiya heye yan jî bi ke mesela Eyşana seqet heye yan ew diya Hesen ya nexweş heye yanî gelek ji van kurd in û di ewê de belkî rola wan di çîrokê de ne gelkî hewqas xurt be jî lê me rola rol bêten nedaye Azad di çîrokê de. Lê di helbe di mesela helbestvaniyê de dîsa wek pêşkêşkirinek neyînî heye. Yanî bê kar dimîne li malê bi kêrî tiştekî nayê di re helbesta dinivîsîne. Belê. Yanî ev wek rexneyekê yê li mesela helbestnivîsandinê ya bi çi awayî? Mesela Silêmanê helbestvan ew rewşa wî bêkariyê li televîzyonê ser kir naxwazim naveroka ew ê bêjim û dixwa dibîne mesela bernamek derkeve bernamek wêjeyî edebî derkeve û yek xelatkê wergirê û fikirê yanî serî dê ku ew jî teq ji xwe re helbesta binivîsê û ka belkî bibe tiştek ê feqîr û bîne di dawî de û fêm kir ku Bêkar bû ka ji xwe bim helbestvan bim helbestvan a belkî ji me re yanî tu bîne mesela însanê belengaz tim ji xwe re bi hêviya dijî. Yanî hêviya wî heye ku rojkê însankî ku karkî neke û tim rûniştî bê, wê bi hêviya bê. Bi hêviya ku sibî yan pêşerojê yan demkê karek yan nizam firsetek ji min re bê yan çentek pere ji xwe re bîm yan nizam çi wilo xewnên şiyarî bêjin wan. Silêman jî di wî rengê de bi wa xewnên şiyarî hinkî jiyaya û ji xwe re xwe wek helbestvan dibîne û ga çê dikana donerê vekê. Ê ti karê wî û ev mesele tune in yanî. Di dawî de fêm kê ku ew ev kar yan ew Ev helbest û nivîsandin tişkî nabêjin. Ev di dawiyê de fam kê ku bêtir ev ev tiştê ku di dawiyê de tê gihîjê ku dûrî hev in hinkî bandorê li psîkolojiya wî jî dike. Lewra di dawiyê de azad tê û rastî wî tê û rewşa wî fêm kê wek dilê wî pê şewitê wek meselê kurdewarî, kurdî yanî kurd û kurd arîkariya wî bike wê li cem xwe dê xebitandin. Belê, li vê derê têbîniyek heye, nizanim bersiva te wê çi be. Hinekî dema tu behsa Silêman dike wek vebêjer yan jî wek nivîskarê çîrokê, gelek carî tu mudaxele dikir yanî destêwerdanekê dike û tu ne wek Silêman wî bi nav dike wek tu dibê feqîrê Silêman wilo kir, feqîro wilo kir, feqîrko wilo kir. Yanî heta çi radeyê mesela tu ji heqê xwe dibîni ku tu van. Peyvê çima ne Silêman wilo kir, çima feqîrê Silêman wiha kir? Wek nivîskarê çîrokê tu vê ji mafê xwe dibînî gelo? Bêguman ew ez bê ew maf li cem her nivîskarkî heye dema ku rolkê bidê yekî sereke karî wî bikê feqîr, karî wî bikê dîktator, karî wî bikê belengaz. Ê li vê derê ev tu wî dike feqîr, ne ku ji hundir çîrokê ew peyva hanê. Bes tê xweya kirin ku mesela Silêman kî ye û çawa ye û ew bi xwe feqîr e. Di di nav civaka me jî de mesela dibê filan kesê ya feqîr wekî ku ketî bê yan kar kî nekê yan oroşayî aborî xerab bê yan yanî tiştnî xerab ser dorin bê feqîr o, belengaz o, pepûk o yan bindestê jina xwe bê ji wan kesan bêr feqîr. Lewra min jî bi feqîr bi nav kirî. Ev jinkî çanda çîrokbêjiya devkî tîne bîra me ro mesele te behsa Mam Tehlo kir wextê. Ez jî bi wê bandor bûma Ez nikarim xwe ji wê bandorê jî derêxim yanî em min got yanî min çavê xwe li dinyayê vekirin vê çanda zargotinê yan çanda devkî ya wek hêja Mam Tehlo ez pê tesîr bûma lewra wê bi min re bimîne jî belkî nizanim. Ê yanî ew jî dîtineke di mesela rola nivîskar di heta çi radeyê kare destwerdanê di kesê xwe dibikî. Ez xwe azad bînim ku ez destwerdanê bikim heta hedik yanî bi sînor yan wan sînora yan wan xêza derbas nekim. Mesela feqîro ya hejaro ya belengazo ez bêjim ji mafê min e wek nivîskarkî ez va gotina bi kar bînim yan di wê destewêrdana ku wek te gotî heta radeyekê heta sînorkî kar bînim. Belê di van her du deqeyên me yî mayî de em ê behsa vegotinê bikin. Li vê derê pirsgirêk ji xwe te hinekî di destpêkê de jî bawer dikim got ku pêşniyara mesela mamoste Fêrgîn bû lê tevûlo jî dema ku ev beşê hanê min xwendûlo ez hisiyam hinekî Nasnameyek windayî ji vî tekstî re heye. Yanî merov nizane çi navî lê bike mesele nasnama wê gelo çîrok e, roman e, gotar e. Yanî di navbera gotarê de û di navbera çîrokê de diçû tê. Di navbera serpêhatiya Ilyas re ya jî serpêhatiya Xêro de diçi û tê wa. Yanî ev ev hîreta te li hember meselen nasname û binavkirina vî tekstî ji ku tê yanî? Gelo di bin bandora ev bûyerên ku li Şengalê niha bi vî rengê wilo em bêjin sert, bi vî rengê wilo zehmet wilo li ber çavê me tev da qewimî rola vê yekê hebû yan jî sebeba vê em nabêjin windabûn yanî ev problem yan jî pirsgirêka ku di nasnameya vî tekstî derket çi bû gelo? Min got yanî dema ji xwe vê proja min î berhema çîrokê de ev çi sê çar vegotin yan sê çar kurte çîrok ne di ne di projeyê de bûn yan ne di berhemê de bûn. Dema ku sisê meha tevaxê 2014 bûyera Şingal rû da min dest bi nivîsandinê kir min got divê ez tişkî ji ser Şingal binivîsim. Min dît ev mir derketin. Paşî ku min dan ser hev min got ez ê bikim berhem. Yanî belkî ew dafiek bû yan jî ku min hişt ku bûyera Şingal ku ez pirtûka xwe çap bikim. Mamoste Fêrgîn Melek Aykoç redektayê kir. Ji min got ku Cano ku ji çîrokê bêtir gerek em navê vegotinê lêkin. Ji ber ku nabê tu çîrokê li van bikê, bêtir ji çîrokê vegotin. Dibe ku mesele ji wê canosîd yan ji wê qetil'am wê fermana Şingalê ku me bi vî rengî nivîsîbê. Erê bi kurtî bi kurtî ya, gelkî jî bi kurtî na. Çar heb çîrok. Gelkî bi kurtî na. Lê ez bawer im yanî her peyvik watak wê heya. Her gotinik yanî her peyvik yan her hevokek dibe romanek. Yanî her vegotinik ji wan diviyabû bibe romanek. Ji ber ku her yek ji çiyayê Şingalê ji ber wan kesên bêmirov, ew kesên bêxwedê û bêol ku ti ol û ti xwedaya nas nakin, ti zagon û ti qanûna nas nakin, yanî her kesek ji wan ku ji ber zilma wan, ji ber şîqeşîqa şûrê wan baz daya, ew bi xwe yanî destanek e, ew bibê destanek, bibê çîrokek, bibê berhemek. Di dawî de min ev biryar da, min got ez ê va çar vegotina jî ez ê ew bikim, em ê wê jî bikin beşê vegotinê û bêguman me navê berhemê jî me got diyarî ji bo gelê Şingalê û gelê Kobanê û rêwîtiya ber bi avê me bi nav kir. Belê ji xwe pirtûka te dîsa yanî dawiya bernameyê jî ez dixwazim pîroz bikim ji ber ku nû derketiye. Sabî spas. Pirsa min î dawî jî girêdayî vê mesela Nivîskariya te. Di 2013 de pirtûka te ya helbesta derket ya Rojava. Dawiya 2014 di rêwîtiya ber bi avê ve derket, ew jî çîrok. Pirtûka sisiya wê çi be? Wela helbest hazir e. Yanî ji xwe min gotibû zê helbesta ya xwe helbesta îsal derêxim lê wek navber min dayê de min got ber mînê 2015 yanî havîna 2015 heger eman sax yek minî helbesta jî dîwana minî di duwaya helbesta wê derkeve. Yanî ez sedî sedî nabêjim lê ez bawer im wê derkeve. Em jî bi hêviya ku bi awayekî bi rêk û pêk derkeve û bikê ber destê xwendevana yê ku ji nivîsê te hez dikin. Gelek spas Cano Şakir ji bo hatina te ya bernameyê. Spas xweş. Spas ji bo we jî temaşevanên hêja heta bernameyeke din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de bi xatirê we.